ji dema ku hewl civîn danûstandin navbera Tirkiye û rejîma Esed navbênkariya Rûsya bi armanca lihevkirinê û asayîkirina peywendiyan dest pê kiriye, penaberên Sûrî bi taybetiyên li Tirkiye dimînin di tirsê de dijîn. Wezîrê Berevaniyê Tirkiye jî dibêje welatê wî tu biryarekê ku ziyan bi penaberên Sûrî bigihê nastîne. Di civîneke xwe de li gel fermandeyên Tirkî Xulûsî Akar, Wezîrê Berevaniyê Tirkiye behsa jmareyek dose ji wan doseya Sûriyê û rûbirûbûna terorê kiribû. Têde Akar tekezî li ser helwesta welatê xwe dê berdewamiya şerê terorê û bersivdana her êrişekê li ser xaka Tirkiye kir. Wezîrê Berevaniya Tirkiye di heman civîna xwe de amaje bi peywendiyên welatê xwe yên navdewletî û diplomasiyên berdewam di rûbirûbûna terorê de kir. Got, ev mijar di civîna sê alîya li ser asta wezîrên Berevaniyê li Moskû hatibû li darxistin hate gengeşekirin û me di wê civînê de tekezî û rijdbûna xwe li ser berdewamiya şerê terorê nîşan dabû û tekezî li sera westandina koçberiya zêdeya Sûriyan jî kiribû. Di çarçoveya hewlên ku têne kirin ji bo durustbûna nêzîkbûnekê di navbera Tirkiye û rejîma Esed de û bandora vê nêzîkbûnê li ser penaberan, Wezîrê Berevaniya Tirkiye got, Tirkiye tu biryareke derbarî penaberên Sûrî ku ziyan bi wan bigihê, çi yên li hundirê Sûriye û çi jî yên li Tirkiye dimînin nastîne û armanca Tirkiye ya berdewam ew e garantiya vegera ewlehiya penaberên Sûrî bo welatê xwe ye. Lewma em tu helwestekê ku astangiyan ji penaberên Sûrî re durust bike û jiyana wan bixe metirsiyê de nasînin û siyaseta me di vê derbarê de pir zelal e. Girêdayî vê mijarê Rojnameya Efrînsil ya Tirkî jî ronahî xiste ser vê mijarê û metirsî û fikara penaberên Sûrî bi taybet yên li Tirkiye dimînin ji durustbûna nêzîkbûnekê di navbera her du aliyan de nîşan da. Bi taybet jî li ser civîna egerkirî ya ku di navbera Erdogan û Esed de were li darxistin. Weke Rojnameya Tirkî daye xuyakirin tevaya penaberên Sûriyên ku li Tirkiye dimînin, metirsiya wan ya mezin ji civîna ku navbera Serokê Tirkiye û Serokê rejîma Sûriyê de were encam dan. Bi taybet ku rejîma Sûriyê gefê li jiyana tevaya penaberên Sûrî dixwe û ji ber vê sedemê penaberên Sûriyên li Tirkiye dijîn, naxwazin ku ev civîn were li darxistin. Her li ser doseya penaberan û vegerandina wan bo Sûriyê beriya niha, Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye ragihandibû ku her çi qas peywendiyên diplomasiyên di navbera Tirkiye û rejîma Esed û Rûsya de berhemdar be, wê bi qasî wê hejmara penaberên Sûriyên ku yê werne vegerandin bo Sûriyê wê zêde bibe. Got jî eger ewlehî û aramî li Bakurê Sûriyê peyda bû di wê demê de wê lezbûn di doseya vegerandina penaberên Sûrî bo welatê xwe çê bibe û amaje kir ku hete niha nêzî 5,000 penaberên Sûriyê ji Tirkiye bo Sûriyê hatine vegerandin.